Selam aleykum gelê guhdaran, gelê heval û hogira, gelê temaşevana, gelê xwişk û bira. Îro jî em dixwazin behs û beyana hinek jiyana Hezre jiyana Yaqûb Axayê Dihê ku jê re dibêjin Ero, em dixwazin behsa wî jiyana wî em bikin. Mêrekî mêrxas bû û ser hildana wî jî heye. Sala 1923 ku Ero hate navçeya Sêrtê ve hate qebûlkirin û pê ve hate girêdan. Hamid Axayê Sêrtê ji eşîra Milan bû. Piştî ku Mistefa Kemal Cumhuriyet îlan kir got ji bil du miletan tu kes evê meclisê gere temsîl nekin. Armanca wî ku Kurd û Tirk bûn. Lê mixabin di sala 1924 an de qerarekî tûj û tunde dan gotin yek milet, yek dewlet û yek bayraq. Ev gotina wî jî kufr e. Çenda ku ji bilî Kurdan jî hebûn wekî Çerkes û Abaza û Yumaq û Boşnaq û Sirb û Rom, Ermenî û Suryanî û Keldanî û Ereb jî hebûn û Kurd jî hebûn. Piştî ku Ero dimîne bêserî xelkê wî radibin Yaqûb Axa ji bo axatiyê qebûl dikin. Di vê navê de dewleta Osmaniya di vê salê de fermana fileha derxist got temamê filehê xwe bikujin. Lê filehên ku bi Yaqûb Axa ve girêdayîn bûn, çi Ermenî û Suryanî û Keldanî û Nestûrî ewî wana nekuşt û hîfza wan kir û wana mihafize kirin. Resûl Mihemed Axayê Jîlyan filehê xwe kuştin. Ji ber vê yekê dewleta Osmaniyan nifret û kîn ji Yaqûb Axa kirin û bûne neyarê Yaqûb Axa. Sala 1924 di serhildana Şêx Seîd de Yaqûb Axa rabû nameyek bi kurê xwe û bi birayê xwe bi çend hev eskera ve şand ka em çi bikin em kingê tevlî Şêx Seîd bin. Yaqûb Axa jî quweta xwe berhev dike ku bo alîkariya Cemiyeta Azadiya Kurd û Îstiqlaliya Kurdistanê bike. Piştî ku Yaqûb Axa qasedê xwe dişîne, qasid tê dibêjin wele way Şêx Seîd dest bi herekê kiriye û Şêx Seîd hatiye girtin û wî îdam kirine. Hingê Yaqûb Axa digel eşîrên bi wî re dest bi herekê dikin, eşîra Gurgîn, axaya eşîra Berwariya, eşîra Dêrşewî, eşîra Emowî, eşîra Karsan, eşîra Kivir, eşîra Emerê Gulê. Evan eşîra bi sê milan de êrîş dane li ser Eroyê Dihê, milek ji ji do ji alî dola Binazer ve û milek ji dêra Serî ve û milek jî ji aliyê şikeftan ve ketine Dihê. Û welê berxwedanek zêde çênebû Ero hate vegirtin û kete destê Yaqûb Axa û hevalê wî. Qeymeqam û belediye û şu'be stendin eskerê ku teslîmê Yaqûb Axa bûn ewana serbest dike û hepsê vala dike û dest datîne li ser depoxana sîlaha û li eskerê xwe belav dike. Piştî ku Ero dihê vegirtin, Yaqûb Axa dibêje ez ê berê xwe bidim Sêrtê, ez ê Sêrtê jî bistînim. Lê hez nake ku xayîna xeber gihandine eskerê Sêrtê ku gotine haya we ji we hebe ew ê sibê ya jî filan rojê Yaqûb Axa û eskerê xwe bên. Ordiya Sêrtê ku çi wextê Yaqûb Axa wê bikeve Sêrtê û wê bê bajarê Sêrtê de hem çawa hez ne hez nekiriye ku xeber gihîştiye esker ew bi xwe nizane û nedizanî ku Resûl Mihemed Axayê Jîlyan li rex dewletê cî girtiye. Piştî ku Yaqûb Axa digihîje li ber ava Botan û xwe amade dikin ku derbazî ava Botan bibe û bikeve bajarê Sêrtê, dinihêre ku dewlet bi top û û metralyoza ewa gule baran dikin. Piştî ku Yaqûb Axa zanî ku nikare berxwedanê bike hingê emrê paşdeçûnê dike, piştî ku paş de vedigirin diçe çiyayê Çaçê û li wê dikeve bajarê Xerabe ewa ku bi navê Keçerûnê û çend meha li wê dimîne. Lê dema ku xelk bi cihê wî hisiyan, rabû berê xwe da Başûrê Kurdistanê li Duhokê cem dostê xwe yê Elî Axayê Doskî rûdinê. Piştî ku demek xweş li ser wê li ser wî dibûre, Yeqûb Axa dîsa vedigere tête li ser axa xwe deşta hînê. Piştî ku dewlet dizane Resûl Mihemed menfeetperest e, û dewlet dewletê ji ber berjewendiyê xwe menfeeta xwe bi kar tîne, hingê emir bi girtina wî dike dibê Resûl Mihemed bigirin û esker dişîne li ser gundê Tilamişarê û gundê Kufşilê ku birayê wî Egîd jî bigirin. Hingê pîreka Egîd xwişka Cemîlê Çeto bû, berê tivingê dide eskeran û dibêje hûn mêrê min bin ez ê we bikujim. Heta ev jinik xwişka Cemîlê Çeto pênc. Eskera jî dikuje. Resûl Axa keysa xwe dibîne û direve diçe Sûrî, Dêrka Hemo li wir radiweste û bi mala Naîf Paşa re hevnê nîsanî û dostaniyê û mirovatiyê dike. Sala 1934 a dewleta Tirkan efûka tevahî derdixe û Resûl Axa bi wê efûyê dîsan tê gundê xwe Tila Mişarê. Lê dîsa dev ji karê xwe ewel bernade, mîtîtû cehsûsiya Kurda dike. Û di vê navê de zilamek ji Erebê Sêrtê bi navê Ahmedê Temo li şuba eskeriyê ava Eroyê de memûr bûye û jina ji nav û şohretê jî pir hez dikir ku xel wesfê wî û navê wî bêjin. Ahmedê Temo li şuba eskeriyê ava Eroyê de memûr bûye. Piştî ku serokatiya belediyê û qeymeqam dikeve destan de ew bi xwe esker tayîn dike û mal û milkê filehan li ser xwe tapo dike. Di vê navê de Nadirê kurê Yeqûb Axa tête kuştin û Ehmedê Temo bi mişawreta Resûlê Mihemed dibêje min Nadir kurê Yeqûb Axa kuştiye. Lê bi şaşîtî ji teref eskeran ve hatiye kuştin. Ew pesnê xwe dide û dibêje min kuştiye. Jê re gotin eger tu bêjî min kuştiye dê tu bibî qehreman di herêma Botan de. Xelîl Axayê kurê Yeqûb Axa dibêje heta ez tola birayê xwe hilnedim ez li mala xwe venagerim, ez qurbana mêra bim. Û Xelîl Axa kurê Yeqûb Axa tête li ber ava Zorava kemîn li ber Ahmedê Temo vedide. Piştî ku Ahmedê Temo bi eskerê xwe ji Sêrtê vedigere Xelîl Axa ewî dikuje. Di sala 1937 an de weqeta Osmanê Emerê Tanzê jî çêdibe. Di sala 1938 de Di 29ê meha Qasimê Çirya Paşîn Yeqûb Axa li ber ava Kezerê li zeviya Res li gundê Berhokê ji teref Tirkan ve tête şehîdkirin. Hezar rehmet li ser gora wî bibarin. Piştî ew jî şehîd dikeve, wefat dike. Beriya ku hê wefat nekiriye rojekê axayê Eroyê hemû dijivin li malekê dibêjin em ê bişînin pê Yaqûb Axa bira bê ba me ji bo ku em wî bi rê de bikujin esker bişînin pêşiya wî em ê wî bidine kuştin. Yaqûb Axa bi viya dihise yek tê peywan divê me civîn çêkirî em dixwazin ku tu jî beşdarî me bî divê temam herin ez ê werim. Milet dibêje Yaqûb Axa li pêşiya te kemîn e meçe axalerê te bikujin. Got yaw axaler mêrê ku werin pêşiya min ji xulamê xwe re dibê kerem ke. Lê dan hatin ber derê mala ku lê civiyane, hev dîtin Yaqûb Axa kete hundir. Hemû ji berê rabûn, hem jê ditirsiyan, hem jê Yaqûb Axa bi edalet, mêrxas, bi şeref, bi namûs, bi xîret bû. Wexta rûdinên, Yaqûb Axa dibêje xulamê xwe ka Quranê bîne. Quranê tîne, dibê ji derî de, kêleka derî de dest pê bike, Quranê heb heb bide ber axala re bira son bixwin bêjin bi vê Quranê me xiyanet bi miletê xwe re nekiriye, me çavê xwe berî namûsa miletê xwe nedaye. Dide ber kîjanê kes newêre son bixwe. Her kesî binê wan şil e. Pey re tê xulamê xwe re dibêje ka Quranê bîne ba min. Tîne destê xwe de ser vê Quranê, divê bi vê Quranê, bi vê Quranê, bi vê Quranê. Min xiyanet bi xelqê xwe, miletê xwe re nekiriye û min doxîna min jî li heram venebûye. Heyf û mixabina mêrê ewsa. Got law gelê axala win ê werin pêşiya Yaqûb axa bikujin. Eva win însanê wiha xerab bûn bi miletê xwe re. Hezar rehma Xweda li gora wî, li qebra wî bibare. Xweda wî efû mexfîret bike, Xwedê qatilê wî jî bi cehenemê şa bike. Evan dewleta Romê axelerê me, şêxê me, melayê me, însanê navdar, însanê pêhlewan, însanê ji xwe hezkirî, eşrat reîsê heb heb dane kuştin û dane şehîdkirin. Hale jî dewam e, hê jî dewam e, hê jî miletê Kurd casûsî û alîkariya dewleta Tirka dike. Heyf û mixabin. Win hemî bimînin di xêr û xweşiyê de, win emanetê Xweda bin.